Heşt welatên endamên Netewên Yekgirtî digel Amerîka bi fermî daxwaza kêmkirina tengeja leşkerî li Edlibê kirin. Di beyannameka fermî de nîgeraniya xwe diyar kirin ku her hêrişeka leşkerî ya berfireh dê gefan li jiyana pitir ji 3 milyon sivîlan biket. Balyoza Amerîka bo Netewên Yekgirtî Nikki Haley dibêje nîşan hene ku rejîma Sûriye wê çekê kîmyawî li Edlibê bi kar bîne. An Assad regime offensive on Idlib. Hêrişa rejîma Sûriya dijî Idlibê zêdekirina girjiyeka neaqilane ye. Heta ku çekê kîmyayî jî bi kar neît. Niha biryar ya Rûsya ye, da rê li tratejiyeka mirovanî li Idlibê bigirit. Tevî ku nîşanên li ser niyazên bikaranîna çekê kîmyayî hene, lê Îran û Rûsya derewan dikin derbarê wê yekê ku çekê kîmyayî bi kar dînin. Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon careka dî huşdarî da piştgirên rejîma Sûriye. Peyvdarê Pentagon dibêjitin Rûsya bi piştgirîkirina rejîma Sûriye rastewxwe berpirs e li ser kuştinkariyan û civaka nêvneteweyî bêdeng nabit. That we and the international community. Em û civaka nêvnetewî dê bersiveka guncaw li ser vê kuştinkariyê bidin. Rûsya çi ji berhevkirina piştgiriya asmanî yan ya siyasî rastewxwe berpirs e li ser kuştiyarî û dirindehiya rejîma Sûriyê. Hevdem digel huşdariya Amerîka û Ewropa û kombûna duwê ya Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî ewa li ser daxwaza Amerîka, serokên Rûsya û Tirkiye gehiştine Tehran bo danûstandinan li ser rewşa Edlibê. Tehran û Moskow berdewam in li ser piştgirîkirina rejîma Sûriye. Peyvdara Wezareta Derve ya Rûsya Maria Zakharova dibêjit, Me terorîst kuştin û dê kujîn çi li Edlibê bin yan li her ciheka dî. Û peyvdarê Wezareta Derve ya Îranê got, Welatê wî dê berdewam be li ser piştgirîkirina rejîma Sûriye. Van her du welata berjewendiyên stratejî li Sûriye hene. Şarezayê siyasî Serkîs Kasiciyan dibêjitin ji ber ku Tirkiye ne beşeke ji pêvajoya Cinêv, dixwaze cihê xwe li Astana bihêz bikit. The solution of Syrian crisis will be Çareseriya qeyrana Sûriya di çarçova Astana baştirîn çareseriya bo Îran, Rûsya û heta Tirkiye. Ji ber ku Tirkiye ne beşeke ji pêvajoya Cinêv û bi vê çendê Tirkiye dê bîte beşek ji çareseriya Sûriya. Bo Tirkiye têkçûna rewşa niha ya Edlibê çendîn metirsiyan bi xwe vedigirit û ya sereke pêlên niyên penaberan û ji destdana 12 xanên leşkerî di nav Edlibê de. Hêrişa çaverêkiriya hêzên hikûmetê wê çekdarên bi ser Tirkiye ve berew deverên kontrola hêzên Metala Firat bibe. Sam Hêler ji navenda qeyranên nêvneteweyî dibêjitin Tirkiye lawaze û renge Îran û Rûsya qazancê ji lawaziya wê werbigirin. This is a moment where Turkey is vulnerable. Ev ew deme ku Tirkiye tê de lawaz e. Ev renge derfetek bîtin bo Îran û Rûsya qazancê jê werbigirin û hinekê dûr bêxin. Tirkiye keftiye ber metirsiyên aborî. Ez bawer nakim çiş van welatan bixwazin aramiya Tirkiye bi temamî têk biçît. Leşkerê Rûsya piştrast kir ku çendîn hêrişên asmanî dijî bingehên wekû ew dibêje terorîstan kirin. Sedan malbat ji sercem 2.9 milyon sivîlan malên xwe bi cih dihêlin. Serokê Amerîka Donald Trump dibêjitin çavê cîhanê li ser Edlibê ye û Amerîka huşdariya didet û li gor peyvên wî Amerîka dê zor tûre bit eger komkujiyeka dî hate kirin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. And the United States is going to get very angry too.